Şîfa sebaret mijara evro ku daniştina guftugoyên bi layenê siyasî ser pirsa serokatiya herêmê dengoyekê germ li nava hewlatiyan peyda kiriye taybet li bazarê Duhokê. Em şêmî jî hindek hewlatî niha li def me re derbas bûn wisa diyar kir ku şivêdî were ew jî nenivistiye bes bizanim rewşa dawiyê dê çi lê hêtin. Min divêtin ez boçûna çend hewlatiyeke werbigirim. Bizanim ser kombûna daniştina parlemanî ku niha tê kirin ew ê bi me çi daxuyanî. Mamoste tu bi me bêje aya daniştina parlemanî ku niha tê kirin her dîsan tu dibînî ev e digihine rêkeftineke filanê siyasî yan jî eger hat bo paşê xistin de pitir gihine li. Belê zor spas bo kenalê Rûdaw. Wellahî bes wekû pêşmergeyek wekû pêşmergeyekî dêrîn daxwazê ji hemî hêzê siyasî di Kurdistanê dikim. Piçek pêdaçûnê bi tarîxê de bikin, dagîrkerê di Kurdistanê bi dirêjaya tarîxê li her çalaya hêrişê ta bi şev û roj eskerî, siyasî, îlamî li ser serê me. Hîvîdar im ji hemî hêzê siyasî bigihine rêkeftinekê. Eger her negihijine rêkeftinekê jî me hikûmet û perlemanê tên bila vî postê serokatiyê bidene layekî da bigihine helekê û zirûfê vî miletî û wez'ê me û îdara vî miletî û Ev zoriya aborî û siyasî dagîrkerê Kurdistanê ser miletê me dikin. Hîvîdar im, hîvîdar ji hemî hêzê siyasî di Kurdistanê, bi taybetî ji pêşmerga. Zextê bêxine ser qiyadiyê siyasî di Kurdistanê, bigene rêkeftinekê, me hikûmet û perlemanê teyîn. Pêk ve îdara vî miletî bikin, me ji va ezmêtê iqtisadî û siyasî û aborî xilas bikin. Çunku paşêxistina perlemanî yan pêşêxistina perlemanî ev e çareserî ne bo mesela miletê me. Hîvîdar im dubare careka dî tarîxê de biçine ve temaşeyê paşerojê bikin. Çawa çêbî heta noke û şinokeyê ve çi bername heye dagîrkerên me çi dikin hûn jî berê xwe bidine mesleheta miletê me. Daxwazê ji hemî hêzên siyasî dubare dikim. Bigihine rêkeftinekê me hikûmet û perlemante vî posteyê bidene layekî da bigihine heleka siyasî û berjewendiya miletê me li ber çav bigirin û bijît Kurd û Kurdistan û zor spas. Belê Şîfa ez boçûna hewlatiyekê dî werbigirim bizanim boçûna te çi ye ser van giftogo û daniştinê têne kirin aliyên siyasî ser pirsa serokatiya herêm. Tu zanî kak Nalîn eger kesek ji zarokoniya xwe pêşmerge bît û xudanê 6000 şehîda bît û xudanê tesîsa Kurdistanê bît nuke hindek kes hindek kes rabûyne yanî bijme te xwe qat ew qata dikene ber xwe ji wana nahên. Yê dijatiya vî serokî dikin bi rastî mixabin yanî ev ev seroke ew seroke ew ê Kurdistana me pêk înayî û Kurdistana me wisa xweş kirî û azad kirî nizanim mixabin yanî tu sehke wez'ê xelkî wez'ê xelkî xirê têk çû ji ber van layenê siyasî yanî taybet goran yanî goran şikestineka gelek mezin îna bi vî tiştî divê tu şikestina xwe veşêrîtin têkdana Kurdistanê divêtin Şikestina xwe veşêrîtin û karên xirab biketin. Yanî bi rastî gelek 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 şerm e û neya can e ev tiştên nû ke hizbê layenê siyasî dikin hemî layen jî ne ku bi tenê berjewendiya layenekî de taxivin belê gelek neya can e ev a nû ke tête kirin û bila piçek hest bi xelkî bikin bila hest bi pêşmergeyî bikin hest bi şehîdî bikin hest bi yanî niza mirov dibêjît ew yê di xweşiyê de û haş xelkî nîn yanî bila sehkene xelkî xelkê çi wez'ê de niza mirov neşê çi bêjîtin spas. Tu me bêje aya eger daniştina hat bo pêş xistin tu dibêjî layenê siyasî geheşt bana rêkeftinekê yan baştir bû hatiye encamdan? Xwedê ma me hez kir ev ke netîce derket ba baştir bû. Yanî ev aleme xira çaverê ye. Em hêvî dikin yanî ew tiştê vî xelkî divêt ew wê bikin. Yanî ev kesekê ê partî jî nebît çi ku alemekê ê partî jî nebît her serok bêt. Heke serok kir vî miletî neyêt kesê dî vî welatî ne ku kir vî miletî bêt. Wela rêzê li xîna şehîda bigin û bigihine rêkeftinekê ku serok bimînî bo me hemiya baştir e. Serçawa. Belê Şîfa bo çûne çend hewlatiyekan li bazara Dihokê. Gelek spas Nalîn Berwarî, nûçegehana Rûdaw li nav bazara Dihokê digel me bûyî.